Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş hezkirin çand û kultura gelê Kurd, êvar baş Kurdên Anatoliyê, silav û rêz ji bo we gîştikan re. Bi xêr hatin ser weşana Çarpel Medya û bernama me Deng û Rengê Anatoliyê. Em dîsa îro êvara yînê em li ba hevin. Ji Kurdistana Bakur mêvanekî min ê heja heye. Min got ka Kurdistanî me çawa nas dikin. Li gor nêrînên wan Kurdên Anatoliyê kî ne? Ji bo me çi difikirin? Mêvanê min Kek Şefîk Botî ye. Kek Şefîk, tu bi xêr hatî? Kek Şefîk, tu bi xêr hatî? Ji kerema xe, ji temaşevanên me re xe bide nasandin. Nava xêr dibî, êvar baş. Navê Şefîk e, Şefîk Peşeng. Yani ez çawa bêjim, ez mamosteyê Kurdî me, Almanya dijîm. Dereceya saliya ez vê derê me. Yani têkiliyê min û Kurdên Anatoliyê ez hîn ciwanek bûn dest pê kir. Belkî qasek dinê em piçek basavan bikin. Kekê ez di destpêkê de spas dikim te daweta min qebûl kir beşdarî bernama me bûyî mala te ava. Ez nawarim ser pirsê xe. Kek Şefîk, cara yekemîn te li ku çawa kesekî wek ji Amedê Kurdên Anatoliyê dîtin, nas kirin, ma çima li Konyayê Kurd hebûn fikirî tu wê temê? Spas Muzaffer, yani ez jî kêfxweş û dilxweşim ku em îro bi hev re ne ez programa te dilxweşî temaşe dikim, gelek jî sûd werde dikim jê yek ji programên herî baş Çarpel Medyalê ye. Niha demek merev zarok e, merev ji dê û bavê xwe nasnameyekê distîne. Büyük merev zanîbe çi ye? Yani merev zimanekî hîn dibe, paşê çandekî derî dora xwe dibîne pê mezin dibe. Lê rastî li welatê din çawa dibe? Em nizanin li welatê me, yani Kurdistanê gelek cara merev ne li mala xwe, li gundê xwe li deverek dinê pê dihese ku merev çi ye. Am jî wisa bû, yani heta ku min dest bi mektebê nekir, yani malê em Kurdî dipeyivin, Kurmancî dipeyivin. Em ne mecbûr bin ji kesî re bêjin em Kurdin, em Kurmancîn, em ne mecbûr bin ku me em son bixwin, em ne mecbûr bin ku ji bo Kurdbûna xwe şahada peyda bikin. Ew tiştekî dana Xwedê bû, em ji xwe wisa bûn. Piştî ku me dest bi mektebê kir, ihtimalek pir mezin hatiye serê me gişa. Mektebên dewletê hûn zanin ku ama ji sinifa yekê pê ve dest pê dikin, bi me sondekê ditan xwarin. Em her sibe mecbûr rabin ku em son bixwin, bêjin em tirkin. Eşî me fehm nake, yani me sondekê dixwe lê mana wê çi ye, ev son ji bo çi tê xwendin, ji bo gelekê ji me dema me dest bi mektebê dikir, ji xwe me tirkî jî nizanim bû. Yani me metnek bi me dan ji ber kirin û me jî ew her sibeh weke papagana dixwin, bêyî ku em zanin min tê çi watê. Paşê piştî sinifên çara pênca wan êdî ku mirov navbera wê jî fehm dike, merev êdî dizane ku tiştekî ne li rê li vir de heye, tiştekî ne normal heye. Eger ku mirov Tirk be, yani çima me rê her sibe rabe son bixwe ku ez Tirkim û eger ne Tirk be çima bê son dê merev dixwin. Ew destpêka ew ê jî, destpêka lêpersînekê jî, li xwe vegerekê jî û gelek zarokên Kurd esas wan sala de, yani piştî şiva pênca şeşa êdî bi xwe dihesin ku Kurdin jî. A rastî yani di awamı de heşemî de qet yani ku Kurd li Konyayê hene, li Samsunê hene, li Adapazarê hene, yani tiştekî agahiyek hat tune bû. Nayê bîra min ku mala me hatiye xeberdan jî, yani belgaha me pir teng bû, deverên ku me dîtin me Kurd tenê li Wanderê hene, yani Kurderê, Mêrdînê, Diyarbekirê, li navê de Şûme Wilfaya Entabê hatine, Falxîne, yani Batmanê, gundên me ne, gundê derî dora me ne, Kurd evin Wanderê hene.
Paşa radyo derketin. Radyo Erivan'ı, radyo Bağday'ı medkul belki herhalde Erivan'ı Bağday edeceğine. Bu kuva radyo kurdi kurmancı veşvan edikin. Az bavarım sınıfa salak ve şeşe derbası hafta bugün yani deverame kuvvet bejim kunde nabera çayın savri stevri emirdine ve hatta çememezin belki jivurtu Dicle yani. Dicle çememezin verin. Jere devera barabat egundin. Bunda kilvedir yine traktör ketineyle biçer in tünene yani biçeri kesi tünene biçer jdervetin. Yani sale peşite bir an praj evet atın jmer aşırı atın. Paşa ve sale bavimin lugun Ali Gündiya biçerci ki hasarevani donmadık kesidin nizane kesikçe mektebe diye. Ama var şifa encara kecmin rakot idi biçerci hatımın gün ko ya böyle şantebidim. Idi hasarı donma kez yani azala akhojeneyn tu belki şkola harcı khoş jwamsini u zanı beji kaça vaçedi ben yani mektebe elbette ev kimi bun yani hesabı ar dekar hektar ama çavat çelin nezanı bu le تجاه دونما لمكتبة تناو يعني وك بجن بيفانك روباري أو نبى حساب ده كيش تناو حسابه كي الجندا ده قرانين أو بو بشتكوا العالم الزين بوم كو دونمك 1000 متر شارجوشة يدش خد برحت ما برحت متر قري أري برحت بجوله مش يقول باشا ما دس فكر بشي حسابه وان شكر آخر دوی نامده روزه که ما حساب بندی که خود چکیه زادی خلاص بیاد چنینه ویژه واره از وقتی علو کوان شارژ کردن و شیل بیشتری خو منری کد حب بیشتری حتی وی روزه بمره بندیه را بتسکیل پیوید نفاده بکرمانجت پیوید. حالا چیه یک چه یعنی قصی نبید بیرام ده سفر هو خالی سفر عم جوانجی şimdi mezittir bu. Yani düğüteme de eğer nehte sal şimdi mezim buna nakalaş pajvana da bu. Herhalde Amerika dora çilivan da bu. Çıma yani vay bu zamanı kurmancı peyvin amcı kurmancın çıma go valla yani megote belki mezdim familya kendi amede işte Türkiye anlamış ne işte öyle ahır işte mezor daha menerik mezdim familya yani kurmancıya birçok Ali devoki ciheye rastı. Yani şu çababen bizim devoka gündeme o gündeki etçiye 4-5 kilometre dürümeci canına bakalım. Yani nerede kursanı gerekçere o havu. Kek Mustafa Avnaj kudere bun yani burada kudere bun. Eriş kod pişti pırsı yani mezanım şu Konya hayatına. Gotinem şu Konya'ya ne? Peşi ben bunu tahmin kırk Ali mes gündeme mesela gele kes şu şolarla İskenderun Mersin'i tkabettin kardekirin. Evet 4-5 salat şun canal vur cidi bun ve ne geriyan. Mezan bu kamerin kesi bu kardeşine deneyene kurdun için kar edeneye için İstanbul'u bu karçune ene hinik şu an ve ne geriyan mesela günde ki bu çubu avdi hezarı ve ne geriyan yani hatta az gün dümücü ya ve ne geriyan hin ve deriyor paşa kotun pişti salih haşte van carekatiye geriyaya yani peşi tişte kudüslerin de heşem de çebu mutlu belki bu karşı para çune vedere yani paşa edime fan kırk kundan ne misaya gündevan hene yani basa günde fatı kırk çel gündevan hene le evk ne zelal bu yani kendi çune çava çune çima çune ev pır heşem de zelal ne bu yani vakit pırsekim ma le edime zanı bu ambejin Konya'ya çen günde kurdahane kurdulve de dijin nejbo karçune nejbo ku yani demek direjek çune lvedere mane cibune ardevanene milkevanene bahçevanene jiyanavan lvandra devam dike engi çavaj boçu ev yani jibomun ne zelal bu yani yani cara yekemin bu ta Kurden Anatoliye dana zeviya da biçerci vak biçervan biçerci naskran. Beli uygun de hemen askır. Paşa sala piştive cihatın. İdi a piştive ev bunun ne kidemun emzanın le ahir di sala serheb ev hali sefer o ekiba kaddu biçerhun.
yani seçar şoför muncu bu vakti kudahatın alimet zanı germe zat dut serede ve zuvere rakırınci. İca dahatın embejin duvar diye sevar diye mecbur bu şolun. Bu şolun. Kuzu zade gündeki rakın henüz kare gündeki dine yani. Karavancı duyu havayda bu. Dahatın mekevan dıman hatta ku embejin şoca hatta kudatınca hatta amj mektebet zivrince rabı bu. Yani orta Haziran onda da edeceği nedma. Lekinince hatta embejin orta va hatta ma haşta tabağı van despekaveci yine bu. İşte bu kalastıkın için gün dedini. Karavan şolevan ev bu yani. Keke Mustafa az varım ser kek şefik de hajmara birnabune daviye da ta nivisan diye tel ser Kurden şıbızını bahs avan kiri birani nexe ve zaman medikuara da balav kiri tu bukani tenge bahsa ev jiyana tulur nav Kurden şıbızını da lada pazar jiyayı bahs avan biki birani nenta çine ta çavan askeren çava çuyura beli çava beli min basbukun nad salaku min işte ortalıkta edimli gelbek kilise kwan le malamel gund bu mecbur man gelbek kişkora khaniye kibir yani vakti kadim khaniye odaya ke ne odaya kuradık diyamcı mer daha şunu ederek işte mektep kadiye amcaydın dağıtı Brahimli ku jmin mester evi mekteba mamostaya kadar bu gelbekir o taynavi peşi deket bu vandera yani adı doyar deket ada pazarı belki a peşinciye gidin eve yani havina ko ezeydi sınıfa seya bu kuyunum ko yani verel vedere bu kuyunum hem lisevan baştırın önce şuha yani yami mecbure verip tere diyarbek hatta vere vedere bırak tere vere ada pazar yani hani her şey evre var hasıl jimre işte nubu başa babamcı kabul kır diyamcı kabul kır hem her çun payızı yani dibek ku bereci baskır bejmire ku ez gundaki kurdame le yacı kurdaki gundaki şeyh bizim yame le baş bizdelali de heşemde cine girtiye bunu neştiye çiye çavaya en çun gundek dinavera ak yazı o Karapürçek'te nabe gun yazılı gürgene sonra hatta set malevane bundaki uha roja diyor evartiyemiş bagajına roja dine selesi ez de ketin bu kazminlerin geçiyor dora yani dorame şu mektep yani hinnu esketin bakçı mektebi vener bundur sani vener bu kortekid amremi daha merhaba me slavlevkir bitkim bırak beyvi kıratına mümkür got İbrahim Amosteyim got Begez İbrahim Amosteyim كيف أخواني باشي خورتك يدنهات ويجي يسأل مكر اللي مديك أو هردو بهرة تشتغل بيفن يعني زمان من بيفن بمرة تركي بيفن نام خودت تشتغل بيفن أو زمان جملة نغريبة يعني من بيتر شباند زازاكي وتكو الفرخين من المكتبة دولتي يطيق عندي حوالي مي جو باسوري قلبي حضروا يهمون كو زازاكي بيفن yani betir bimin ve kez zazaki hat. Paşe ser perse wan gotin em şeyh bizimki dibeyvin. Yani hatta şkoreji şeyh bizni dugotin. Letişteki balkeş na ev devera ku ev despetke İzmit'te o hatta Boli'ye yani Akyazı o düz cavanj dinavde Hereke devereke pır kozmopolitike, aliye etniki, gelek grubun etniki ve dağıtına bicikirin, eveci Balkan'a anine tebüre bicikirine, Ednavanda Boşnak'ını, Arnavut'ını, Abazahene, Lazhene, işte günde Paşen Piyasyan ku yazılı gürgen ne yapta günde kurda elvedir, şaşat günde edince yani. Deverek uha pır tevlihe ve kozmopolitike hatta gündeki kurda dağıtmaz kirin yani en benim Akyazı'ya
وقتی که باس هوان دکر و که کرد باس هوان دکرن yani jwana dikotne yani Kurdin em bej gunde Kurda işte Kurdatın Kurd çun Kurd wahane Kurd usane jwana Kurd digotin u gunde wan ji gunde Kurda digotin ne wan ji şfara digotin em Şeyh Bizin yani o zaman neci Şeyh Bizin ki ev sala hafte çare sınıfa se ali seyde ne demek ki faizaviye salek li gundaman le rojin peşi jimre پر غریب بات یعنی گنجاره که هم بجن نوکه گنده مبون خانیوان نوکه خانی مبون خانیوان بانوان هبون بانوان کو هم بجن وکه زینه هسپی وکه اینها اروپا یاجی بانه کو آلیمه مبتنی آوائین دولتی دیتی بون çatı division yani deverame gunda khaniye çatı katmene ne bu yani paşa ezaleke çünkü gundaki muşil vurji hebun le evji lazbun icar lazbun anun öyle dikir bu khaniwan wabun embejin Çoltepe gundaki macera bu khaniwan sabun ev hatta treni ku bismillah Diyarbakır u Batman'ı ve hevgeri da işte hatta treni khaniye u sahabun evji macera bun ev macerin beraberin kuş ev yani bun Balkan le esas mimariya khaniye de Kurdistana Bakur gunda khaniyen banen ve zin tünebun khaniwan tebu sabun yekat dukat bun gelekewan bakçe bun gundaki şenayavi gelek zede bu çünkü dünya gundere derbastı bu modurnu kadar 2 kilometre cera gunde derbastı bu daru berevi gelek zede bun işte roje peşi kubalan kşan mesela ev bu horteki kumalavan haber malame bu çayxanavi he bu var ki gore çay var ahiret şu çay var bu ve navede çet hava münakaşa ki zaman şefa kıskandını derketin derve bu takin ama bu herhalde çet hap çun yani işte dışarıda derketin neri ku tişektin yani ki zaman çakhoş kışan diye bara hava dayı bara ave dayı paçe khani dayı ve dere vekka mokhula kul kirne u hiç vakayet tiştekne bu bekketin hendir sonra devam kirin sohbeta hoş devam kirin Ali evi embejin gün mesela günde aliyeme min kat kahve ne diyeti bu yani çaykhane kahve tune bu günde aliyeme hep ev kevun hep çaykhane bu yek az juan şune yek a kala bu şol tenişta ev bu tenişta camiye bu camiye gün bu yani melaya gün camiye gün havşa camiye bu evcil havşa çaykhane kahve bun böyle sohbet dikirin yek nafsera bu yani duvan salade kulgundaki Kurdistana Bakur min hiç kahve ne diyeti bu bir günde hep kahve bu yabancı ciheciye bu yani Kurd çünkü ki kaldı çünkü ki o nafserci mamosterci çünkü ki daha başı kasite bir an alkol dağıtıyor yani bir avan dağıtıyor her o proje kat nedir bu problem yani Kurd mortaş para vet var nafseraj para vet var hiç mneditiye kujue aciziye şey bu yani ne bihis o ne müşahidci kuju mesela baklarına evi alkolü lügün aciziye şey bu yetedi yani gerek deveran demek alkol tevahalın de problemci yani hadi khoda demek de problem ne lüvedre mesela kat ne diyor bu problem Keke Ali tekili ve da tu kurmancı ev Şeyh Bizinine zaman evvel tevhev bibe Türkiye yani Türkiye haberde da Rasime Türkiye haberde da من gerek merak tikir من gerek jara juan ev dikmesi navet iştah dikmesi yani mesela benim متقول evçiye işte gotun kadaha evçiye kefçiye yani tfas edelim ka çıkas nezi heve yani kurmancıya me o şeyhsini çıkas nezi heve
Imajî min gelek cara em bilin her tiştê ku min dora xwe didî min ji wan pirsî navê vê çi ye hûn çi dibêjin vê yare ji sedî not û pêncên navên tiştaş ku weke hebûn yani ama erê û dema wan em bêjin fiîl yekher bi kartanên digo herî mesela xwardim em dibê min xwar wan ku xwardim kirdim yani bi min wê çayî weke ew ê bû weke zazakî de hat lê paşê piştî ku ez ketim hatim Ewropayê min faris nas kirin min erî ku ew forma kesandina fiîla a lêkera bêtir jî dişibe ew ê dişibe farisî yani farisî mesela min bêjim wê formê kartîn erê xwardim kartîn lê ew ku yani wetê ku me nezanim ku yani düz eger düz zimanê civda bin jî pir nêzî hebin yani ji bo gelek navê tişta navê gotina navê xwarina navê aletên em bêjin xwarin û vexwarinê not û pêncî wan pir nêzî hebû yani pir wê çayî balam kişand bû em bêjin keçik qizik min ji wan pirsî bû ku hûn çi dibêjin gotin em tokter dibêjin tokter Zakî erê zazakî dot digotin dot erê erê îja tokter tabii paşê ez yîn bûm ku faris jî tokter dibêjin toktera min tokter ew jî tokter dibêjin yani lê ew ku yani zimanê me yî ku müşterek ê min û xorta Tirkî bû diyamek Tirkî nizanibû mixwast ez warim ser we diya te jî bi were çû diya we jî bi were çû yani ew Tirkî nizane şixbizinkî nizane kurmancî dizane de behsa wê pirse bikişme îja diya min yani çend gotinê Tirkî zanîbû ew jî tevlî dikir yani hoş geldin û hoş buldum gelek jara tevlî dikir ji dêla kupê de işte hoş geldin digo hoş buldum yani her du jî tevlî dikir belki 10-15 gotinê din jî yeko zanîbû lê Tirkî nizanibû yani Tirkî nizanibû lê hertim jî mêvanê wê hebûn yani her jara ku ez ji axiyê êvarê dizîvirîm ez hatim muhakkak jinek hatiye balê jinû keçek hatiye balê keçek hatiye balê yani bi hevdê sohbet dikirin yani xuya bû ku bawayekî êdî hevdin dane fam kirin yani ya bi desta hevdin fam kirine ya bi gotin hevdin fam kirine lê ew jî tê digaşt ya jî tê digeşt bû ku gelek nêzî heve yani ziman nêzî heve wetê ku yeko tişta ji hev re dibêjin her du alî jî hevdin fam dikin weke ku min got canên me pîrek heta yek jî em bêjin heftê du jar sê jara wetê ku ez vedigeriyam li balê bû wekî din jî keç û ew dihatin balê mesela di wê sala ku em li gund bûn nayê bîra min ku diya min çûye av aniye yani ava gund ji hewşa ji bîreka bîra hewşa camiyê bû keçê gund wetê ku çûn êş xwe re baniyana demet ber mala me re derbas bûna ji diya min dipirsîn ka av ji te lazim e ne lazim e yani di wê navê de çûn wê re ji pêşî tanîn ava me tanîn ya ji ava wê tanîn paşê diçûn av xwe jî tanîn carna li ber pencerê ber re sohbet dikirin lê wilo ku min ez tê digihîştim ku êdî ji sohbetê hev fam dikin yani baş kek Şefîk ez warim serekê niha te lê derkê ciwan nas kirin te gundî nas kirin te şixbizin carayekê min dîtin tu qet çûyî daweta wan çêbûn te dawet dîn navbera daweta wan bi qurtayî veng bi çend deqa navbera daweta wan û yê we çi cudatî hebû nihat di wê sala li gund bûn du dawet li gundê me li gund çêbûn yazılı gürgenê xwe çêbûn yek bûk ji gund bû yek zave ji gund bû yani me çû ji gundekî din bûk anî yek jî xwe bûk û zave jî ji gund bûn dawetê wan yani ji alî form û ew ê ne wekê me bûn yani di dawetê me de def û zirne heta li herêma me ew jî heye kemançe jî dikeve navê kemançe jî tê de heye di dawetê wir de def û klarnet
klarnet hebu. Daveti wan kalabalık bu. Espartı pehasyan ku sebep eve dema kul davetek li gundekî gundê Kurda tê naskirin çê dibe ji gundê din ê Kurda jî şeş heft gundê din jî hebûn ji wan jî xort û keç giş dihatin yani bê ku werin davetkirin yani xeber jê dişandin filan rojik filan gundî davetek heye tev dihatin ji bo wê davetê wan kalabalık dibûn lê müzik û ew müzîka wan klarnet û def bû makam betir romana bû rexşî ne govend û delîlo akû aliyê me em nas dikin ne ew bû betir rexsa ku terbîtiyê xwe lêv dixin ew dikin cana kevçî kartanî ji bo şaxşaxê rexsa wan wiha bû yani êdî ji bîr kiribûn ya li wir fêrî wê ya bibûn arastiya nizanim lê em li wê derê çûn di daveta ez li wî gundê çûn di daveta û di davetê din jî em çûn tevlî xortê gundê me em çûn li wan de re jî müzik klarnet û def bû û rexsa wan jî a tevlî meqamê ew a romana bû ji xwe ew jî tanîn koçek tanîn jê re koçek digotin yani bi grupa müzikê re dihatin pirayî ew kes hevalê hev bûn ew ku klarnet û defê dixistin koçekek re tanîn îca koçek di rastî de zilam e li cilê jinan xwe dike û weke jina direqise yani em bêjin aliyê me qirdik hebûn ew hebûn ya ji sala de em bêjin hinek em bêjin xorta cilê ewal xwe dikirin ya wî derketin belkî ew adet xwe re biribin û don kiribe ez nizanim lê ew kultura di daweta de anîna koçekan li wê herêmê hebû yani li nava grûpên dinê de jî etnîkî de jî hebû em bêjin Laza û Tirka wan jî bixwe re tanîn dawetê xwe koçek weke kulturekî parçeyek ji ew ê dûtwerên dawetê wan yani silah pir berdidan pir berdidan yani di ber her xortekî de xortek ez bêjim jî 16 salî 17 salî ne yani din de jî di ber wan de herî kim damançeyek hebû ên qet dobûn jî yani wa camêra ew ê de daveta de dixistin dor hev bi dest rayê bera ew ê didan bera qet çayê xaniya didan yani ew ji kiremît bûn wekî der wan dikirin qul dikirin yani ew demek zevkek bû zevkek wan ew bû ku wan ewa qul bikin yani keke şefîkna sedî sed tu birê te diya te nawûn çûna malekê ve xwarin xwar yani Kurd hevdî dawet dikin ya te bi qurtayî ser xwarinên wan kultura sofra amadekirinê teng tişta bikanî bêjî na yani ji bo me hev zanîme xwarinê wan çima wiha ne divê me hev zanîme ku îdara xwe çi dikirin wê derê evet tabii basa wê bikim mecbûr werin yani li gund îdara wan ser ziraet û xwedîkirina heywana bû gelek tune bû wek aliyê me em bêjin aliyê me hinek malbat hebûn sê çar hezar dolim erdê wan hebû lê li wir yani bixwastî ku ez têgihiştim yani malbata ku herî zêde erdê wê çil pêncî dolim e yani pêncî dolim erdê wê bû êdî dewle min dat hesabê ev kêm garis dişandin garisê zer ew ê Stenbolî garis dişandin lahane petat gêzer em bêjin darê ewa gelek zêde bûn darê kestana gelek zêde bûn sêv hebûn darê sêva hebûn baxçevan hebûn yani ger baxçeyekî baxçevan hebûn darê hirmiye hebûn û balkêş û dara tirî darên tirî hebûn wê derê yani mesela aliyê me delî û nêvê tirî hene lê li wir ew kebûn ê dara bûn qalkê wan piçek qalin dibûn lê axir tirî bûn goşî wê hebûn me hev watê dixwazim hev zanî ku
kuturiye yani eftiriye xwe yani ser ziraatê hatina wan ser ziraatê bû ji bo wê jî sebze gelek jê debûn lê sebzeyê ku bêtir payîzê û zivistanê dihat karanîn û ew dibû xwarina wan jî em bên belkî sê çar çeşit lahane hebûn ê reş ê spî nizanim ê qalkê wê hişk ji lahane gelek xwarin çê dikirin Prase şandî jî prasa xwarin çê dikirin ku mesela ev xwarin alî me tune bûn yani normal li gundê me her kesî herî zû prase askeriyê xwariye me farkî yok me xwariye lê êdin jî tiştek bûne em bêjin çûne askeriyê prase dîtine li gundê me prase em bêjin xwarinê heta bamya tiştê wilo xwaniye lo tune bûn diger sebze gelek zêde bûn li wan xwarine de giranî ev bû sebze bûn sebzeyên weke prase em bêjin lahane gêzer ji wan xwarin çê dikirin malê wan raxistina wan weke ê gundê me bûn yani erdê rû diniştin sifra wan erdê dihat datînin û li ser sifra erdê xwarin dixwarin yani ew hevalê min ku ez dibêjim qehwa wî hebû me bevek topê ji dilîst û em hevalê hebûn diya min meha çara de bavê me wê biçûne hecê vegeriya carê din nehat nezîvirî ez xoptêne ama gelek cara wiha ma te dîtî şayet kir digo were diya min xwarin çêkiriye ya ji em ê qehwê min diya wî digo wan xwarin çêkiriye werin xwarinê pirayê sebzeyê qalandî bûn em bêjin ji lahana sê çar çeşit xwarin çê dikirin yani ê pêçayê lê balkêş bû rojekê ez û diya xwe em çûn me her rojê çarşema li Akyazê pazarek mezdin dihatdanîn gundiya jî ew ê ku zêdeyî qûtê xwe eger hêkê wan hebûna mastê wan hebûna şîrê wan hebûna ya jî prasa sebzeyê wan hebûna diçûn li ew ê difirotin wê pazarê difirotin erê vegerê de diya min me tişt kirin bacanê reş jî kirin mesela wan nizanû ku bacanê reş çi ye xwarinek çawa jê tê çêkirin ew jî ji wan re gerîb bû lê giranî li ser ew ê bû li ser sebze bû li gund ew tune bû yani dikanek ku me tiştê rojane karibe jê bikire tune bû yek kileka çayxane a çayxane diyê çayxanê weke bifeyekê biçûk e em bêjin benî dendek mendek tiştê wilo difirt lê ne dikan bû yani ne dikanek bifeyek biçûk bû qesab ji xwe tune bû lê em bêjin nehê carekê yani wextê qehwê zinamet navê de xeber da ku yekî digo ya wela dilê me dere goşt yekî karek berxek nîhek şerj ekrana baş dibû em bêjin yekî radbû şerjê dikir gundiya wî çû ji xwe re jê dikirî yekî 2 kilo yekî kiloyek yekî 3 kilo wî jî ji xwe re sera xwe mala xwe dibir em ihtiyaca goşt a gund bûya wî cî dihat dibe kunek rojane şu Akyazê wan jî ji xwe re dikirin lê axir li gund hertim wextê ku sê çar gundiya bixwastana dilê wan biçûna goşt yek hazir dibû û amade dikir kek şefik tu gelek peyam ten mesaj ten ser telefona min ten ez wan ji mez dikim dibêjin mijar gelek baş e em berdewam dikin nîv saet derbas bû kekê ez yedî tu çend gotinên te din hene li ser ew jiyana te ya li wî gundî ez dixwazim berva jiyana te ya zanînga heye paşê ji berva Ewropa warim baş e yani ser wî gundê tiştek ez ê bêjim hayatek pir liberal vedere ya bu yani em bêjin wextê ku em hayata wan û ê gundê xwe bidin berhev hem pir liberal hem hayatek pir mütevazî jî ye bu yani em bêjin li gund kesî nizan bû kî zengîn e kî feqîr e kî axê gund e ji xwe tune bû jî yani kesî axatîl kesî nedikir yani herkes weke heye bû yani di wir de em bêjin seviyeyek radeyek we hebû em bêjin malbat di wî awê de pirnêzî hebû kesî nikarbû neheqîl kesî bike belkî kesî tenezzül jî nedikir ku neheqîl cîranê xwe bike gundiyê xwe bike yani wî awê de em bêjin hem gelek liberal bûn ji aliyê ew de jî gelek liberal bûn ji aliyê têkiliyê xort û keça de ji aliyê têkiliyên em bêjin
girtina rojiye ne girtina rojiye de çuna camiye ne çuna camiye de kundaki gelek liberal. Liberal ku mesela amacın roji ina cemaata ina çene du yani ne karbon mesela ina bakın bu küçülmer ne dağıtın. Tişekidin mesela ku balkeş bu nave bu pır zede bu. Biz nave dursun nave merade nave dursun u nave Ali gelek zede bu. İcazı bu karbon şevkatinin lakab luan kırbun. Yani çoğu bizim ince Ali, işte Sarı Ali, Kral Hüseyin, işte Türkiye Ali, dursun acı vakti basma vandıkırın lister jinna mesela normal Ali'ye medde bizim işte Ali Hüseyin Babiviye Ali iki Hüseyin mevzana ku Babiviye لود بجنا دقوت نجاري أم بيجن دوسني حنيفة بيشيم تقولي حنيفة طريقة وياه في عصير بجنوية يعني بالنوفي جنيد بيجي هذه نوفي جنيد بيجي دوسني حنيفة دنافا كتشاد نوفي جنادشي نوفي أمينة فاطمة وخديجة زيدة زيدة يعني بيجن هر çar ketçap, penç ketçap, muhakkak yek Hatice bu, yek Emine bu, yek Fadime bu. Hep yedinci navek dinleyi bunu yani. Ez varam pirsa davi. Keke şefik. لعلي مد بيجن او شيخ بزنه ماين لا دور علي ادا پازري ويه جيدن سامسون نظام كدره اونا جهاي مانه چونه ودركه فقط دور بيستو بو وان بحث هاي مانه كربو ya rastı wan gelek tişmiz var bu yani em de min pir merak dikir ku ezanım kuçune kengi çune le wan tiştek nizam bu yani ne kadar 7 sal berem hatine ne kadar 7 hafta sal berem hatine ali ev mesela ev de heşem de heye ku kahve hin kajwan dugo em ev hatine je Urfa'yı hatine basa Urfa'yı dikirim basa Musil'e dikirim basa Ankara Haymana'yı dikirin, Livancı pır bizalali nizamı bu. Ne nizamı? Pır bizalali nizamı kesin pır zedeci nizamı kesin yani kuyabı ku kesin evici net fikri yani kam çıma şkuatını emnivir çıdıkın şken gibi batını İhvandayı günci gerek kim bun yani defet hep ucu zarur ki koya net kwan net kwandan adadan ne çıma yani bir kara pırçek 8 kilometre durivan bu yani pır rahat zarur ki ku khastana yajdi babi ku khastana zarur ki khubşinin orta okulu karımın naveleri ez bağırın vakti yok emir bunun gün zarur çun orta okulu tabi mici em çarkes çun lise afiyası yani zarur ki pişti mekteba serate hezma raman ektuğandın em 6 kesbun yek ez şone jurбун ev 5 kes 5 kes baş malata var biji Kekecan min bistu bu zaningah jila medeji te xandawanen ji Kurdan Anatoli navîn hebûn te nas kirbûn çend em derbasa wê qonağa binî dû demeta çawa Kurd Anatoliye nas kirin yani piştî ediyem derbasî zaningeh hebûn ediyem ez zanibûn ku Kurd zêdetir belav bûne yani ew coğrafyaya ku me digo Kurd van derane derê dora xwe hatta çavê me dîtin jê vedetire ew erda ku lê dijîn jê vedetire yani min li evê xwend li Fakulta Fenê a Diyarbekirê xwend hevalekî navê Mustafa İkiz veri ikiz Mustafa İkiz dibe ew ji Konya hat lê ez bawer dikim hevalekî wî din jî pêre bûn yani dobûn navê Mustafa Bîran Demaye ew hat fen fakültesi ji bo wê navê Bîran Demaye hevalekî ez nizanim li tıbbê dixwend ya li evê eğitimê lê didobûn yani esas ji nêz naskirina min ya jî neamik tenê a Kurdên Bakur û belkî Kurdên Başûr û parçeyê din jî a Kurdên ji Anatolyayê navîn li derwayê welat zêde bû yani xurt bû yani ez dixwazim li vir rehmetî Mustafa Ekiz bi bîr bînim
بر ایلونه لقوین گلک تشخله فاشیست وانه بون سر بی مالا وانا آگر بردا بونه بمبا و تو بونه چند سال داوی او چو رحمتی از به وسیله من ناوه وی وانی زمان همی بیرتینن خود رحم خلیه بکن اجب بحث کرن و حرمت شدید سپاس محمود لوندی نویسان دیده بیجه نلگونه بو تو ناستگی نلگون جه اوه بو جه پولاتلیه بو aha اری نلگون جه پولاتلیه بو اول فن fakültesi خوند لی نلگون arasti ez nizam çıkas yani kurdun eve bun haymanaye bun barkırın çun hındre polati lafa bir bunu vederi yal develevdin çu vederi ez nizamım le nülgün hebu evcik fe fakültesi bu havalam hebu yani dibek hun kaydedince ju vederi şu anda rahatım kumme evdim nasıl ne kelime yani mümkün natür تا جوانتی خدا تا کردن شغ بزنی لادا پذیر ناس کردن تو لزانینگاه تا چند کردن آناتولی ناوین ناس کردن حوالت چه بون هاتی اوروپا تا اوروپا گله کردن آناتولی ناس کردن قسی از دزانم راسته yani pişti darba askeriye zaten hatım Almanya'ya hatım Bajarı Köln'e damak az hatım yani seçar komeleyin kurdan aktif ku dixebitin kar dikirin tekliye wanu civata Kurt ekuberi hatibûn eknû datin gelek xurt hebûn komune kişi ku em diçûn dihatine hebûn Köln'e û li wê komelê min demek Kurt te dît ku gelek Kurdên ji Konyayê Kırşehirê ten komele için gelek aktifin divan sala da arası ev bu komele kurda Türkiye'de akıftın. Ev devam kır yani hatta davya salin haşti yani Türkiye bu Türkiye serbest bu. Ama şevada akıftın kurdi dağıtın kırın müzik şu kurdi bu çant kurdi bu led komelada tekliyen rojane de Türkiye serbest bu edi despeka davya salin haşti u despeka salin noti de kurdi betir katboje yani me despekin me goti emre kurdi beyin na perşilur despediki na ve Türkiye haber de da problem tuna bun ve hurt alıyor ji Kurden Kurdistan ji Kurden Konya Ankara Kırşehir ji Türkiye zanin na dema ve Kurdiya Kurdistan ve haber da متخواست از مجارا ما بروا زمین بینم و هفته چواف هم دکر کرده ما قسی از دزانم یو دمه کردستان کردیو بلند گله کلمه قط نبیستون ندزانین و دنا هفته دا چوا پر زلال دکرن دما و کردی خبر دا راستی حتی داویا سالین هشتی ترکی بو yani زمان سردست کمال دا جوین adı Türkiye bu pişti yani هشتی و نه not one edi mego nabe yani me Kurdin başur naskirin Kurdin rojava naskirin yani Türkiye ahaftin jbovan şermek bu mered gotin yani un fedina kırmın Türkiye peyven yani bu Kurdin baza Kurdun edikin undna xod komele xod Türkiye peyven u rast buji ev rexne edici de bu şu bu evekji jmara bu travmaya ku edi bejn aybe yani çma Türkiye peyven Jboven deket komele xod me bu başladı tekli xod evde em Türkiye kurdid peyven yani esas el havalin Kırşehir'ci havalin Konya'cı dnaf xod kurdid peyven yani demek mevandi be istisna dnaf xod kurdid peyven yekme kurdid peyven jitirsa evere de gotin belki emerden fabrikin işte na edi wana be em kurdid peyven bicerbinin wanji despeket peşi despeket yapacak tırsın yani bejin ev gotinin ku politik gotinin politik zanistiye heri katı kurmancı em beni wan ma ev gotin nas kırbun tabii her bu wan Almanya'ya ev nas mıkranan çek jibovi em bejin çabevan da tırsıya gotinin em şaşlık nizam çebekin me godna un despebekin yani wan gotla un kar peşi Türkiye bejin o tekweni karbu
لپشتی دنیا که من یاری کو پر راحت مثلا امروز نوار که من احمد یاشار بود در بریا کمل ده بود لکی سرکته کمل جیکر آکلنه پشتی دنیا که ندریش پر کرمانجی خوش ما کردیه داریم کردیا اکادمیک هر خواه دست فکر و خبر داره یعنی حوال اویجی امروز حوال که من کرشیره بود دکیر تناسکی نبند بود اوجی یعنی کردی آوی کرمانجی آوی جا کسی جمع نکیم تر بود بچک او که بود یعنی او به باوریا که گلو ازش شاشی بکن نکم لی او دیدمک ندریج ده چاره سر بود یعنی سالین دسپیکا سالین نوتی ده ایدید کمل آیام نه زمان سردست کردی بود حوالین سارزیجی کردی پیوین حوالین کرمانجی پیوین حوالین کنیایجی جکولویجی جان بیدیجی و جخرشهیجی این سردست yani kurmancı bu. Mesela biz nahaji ezgerek havalin kurdun Konya nasıkım ya Anatolia tam bizim belki ev istedene Ankara istedene mali xwe xeberdana Kurdî nispeta xeberdana Kurdî li malê wan bi qenaeta min ji malên aliyê pirtir e yani eger ji Kurdên em ji Diyarbekirê Mêrdînê her ji deh mala du mal sê mal malê xwe Kurdî peyvîn Kurdên Konyayê her ji deh mala neh sed sedî neh dipeyvîn yani di wir de têkiliya wan û ziman û çand û ërf û adetên ew ê di nav Kurdên Ewropayê dijîn gelek zêde li welat mesele rewşî çawa ez nizanim ev dibihîze ku li wir jî asimilasyon xerab bîye li Ewropa yani em bêjin Kurdek ez nas dikim navcîranên wan jê me ez bînim ku zarokê xwe re malbata xwe re pir bi israr hîn jî bi kurmancî dipeyivin yani. Başa. Keke Şefik Kurdan Anadolî li xe xudo derketin yani li nasnama xe xudo derketin bi dîtina te çawa bû yani te ve ciwan nas kirin hatina wana li aliyê me siyaseta Kurdî Kurdistanê salên heftê îşin da işte dest pê kir falan heftê pênc heftê şeş yedî ciwan tevî siyaseta Kurdistanê bûn li nasnama xe xwedû derketin li komela li nav siyaseta da nav civata me da te çawa didît yani ji xwe em bêjin ew hişyarî paralelî Kurdistana Bakur salê heftê wir de li nava Kurdên Anatolia'yê jî dest pê kir yani tê bîra min em bêjin li navçeyên Konyayê grubên xebatê dedekadê hebûn êdî aşikare komel hebûn paşê belkî Konyayê dedekadê şapêwê jî hebûn yani ji bo ku zêdetir mel ew ê wan nas kir yani li derve wan nas kir ve ew hest gelekê xurt bûn yani xasî ku merev nikaribû fam bike xurt bû lê paşê merev ew dike ev tê digihêje ku refleksên netewî di civakên ku bûne penaber de pir xurt din yani xurt dibin ew ji ew tê ji refleksa xwe parastinê tê Almanyayê mesela em bêjin gelek bi rêvebirên Konkarê Kurdîn ji Anatolia'yê bûn yani em bêjin Nuh Ateş em bêjin Mehmet Şahîn Mustafa Sabacak belê rahmetli Nebî Kesen em bêjin Hasan Harmancı belê Mustafa hevalekî me dinê Mustafayê sor jê digotin zer digotin ew ji ew ê bû ji Konyayê paşê vegeriya ez zarî bû deman gelek ev bûn gelek aktif bûn û gelek jî kêrhatî bûn û halî ji xwe me dibîne ku gelek ji wan xwedî berhemin kitêbên nîsan dine pirtûkên nîsan dine lêkolîn nîsan dine yani kadroyên ku ji wir derketine li gorî nispeta xwe ew ku merev li gora nüfusa wan bide berhev bi qenaeta min ew nispet belkî ji ê welat ewtirê jî yani gelek zêdetir be jî Keke Şefik bername me formata bername me çel pênc deqe ne
امنها 5 دقیقه ام برنامه بردام دکن من رژی را نویساند مگو برنامه ما گلک علاقات هي سر اینترنته دبیجن اون دکانن 10 دقیقه دریج بکن لما 5 دقیقه خورن همه 10 دقیقه دریج بکن از چند پرسیدن هن از تخوازم تو وانجی جمعه اشکره بکن پرسکه بو از ون وگرم پاشتا وگرم پرسکه بو یکی ده پرسید دکت گک شفیک نها لآخیازیه روشا شخبزینی نورا چاویه عجبا تو اگهتاری تهینه کسی که پرسی بو بله واد بینم بله yani arastık partikiyemin buranama lemin çen sal beri 2008 li Berlin'e ev konferansı ke bu ez bu konferansı bestar ez çoğum ve kodervana ki li min keçek jur dit yani keçek ku juy gündi li hembe bir çeviye Berlin'e çevu yani ulo baskır Berlin'e çevu Berlin'e çüye kursa zaman o feri kurmancı biye. Baş. Feri kurmancı biye. Letişte kumerev dibihize revş lüvedejin bed xarabiyet. Yani edi kuyaya ku embejin asimilasyon zedeye, zaks zedene veke belki uha eşkere nikarın embejin nasmaya kudileri Revşe baş nizanın letişte ku merev dibihize qalst be lawaz be yani tekliya embejin wan u zaman evtver Kek Mahmud Levandi nivîsandî berî 1908 li Diyarbekirê me qaseten Kürt remzî dikirî û guhdarî dikir. Rast e. Yani dema we müzika Anatolî navîn ji devê Kurd remzî bîst ve çi hîs dikir wek mîna dengbêjekî stranbêjekî Kurdistanê ve xuya dikir ne ve acaba ve diçû ya biçek embejin alê devokê biçek garîb le mesela tekliya min û müzika Kurdî bu ji ew dest pê kir embejin radyoya Erivanê peşi Erivanê paşa Bağdayê dest pê kir mesela embejin weke makam wek ew min weke ew dihat mesela weke wan wê müzika ku min radyoya Erivanê guhdarî dikir nêzî wê bû yani yani biçek ew kebû em mevzan ku devokek dinêye li axir mevzan ku müzikek kurmancîye diye û yani wetê ku merev li kilamekê stranekê belkî cara pêşîne ama cara duya seya guhdarî bikin ev tevî dikarbû bi hatî famjî bike yani. Weke hez xweş bû yani ku Kurdek em bêjin wetê mev Kurdekî ku Samsunê be ji Merzîfonê be ji Haymanê ve bivîne û Kurdî bibe ve carekî hestekî pir xweş e yani em bêjin pêkê xweş dibe yani ku ew insan 2 sal berê 3 sal berê çûne wê derê li zimanê xwe wenda nekirine yani hîn wî zimanê Kurdî dertên elfê xwe adetê xwe çanda xwe diparêzin wan heye ew carekî em bêjin evekî hestekî pir xweş dide bere mamerev çê dike yani ew baş mamoste tu mamoste zimanê Kurdî li Kölnê çend dibistana da kar dikî di nav şagirtên te da şagirtên ji Kurdên Anatoliyê hene rewşa wan zimên ez dixwazim yani du şagirtê min hebûn ku bavê wan ne kalê wan diya wan ji vê de çêbiye kalê wan ji vê derê ye ji Konyayê ji Cihanbeyli yekî par xelas kir yani sanî piştî sınıfa de xelas kir êdî nayên yekî sınıfa nehê de ye ew tê yani li gorî hejmara wanî ku ez texmîn dikim li Kölnê çiqase kême derê hebûn di salên 2008 neh wan de hejmara wan zêdetir bû lê ew mezin bûn xelas kirin û xuyaya ê ku zarok li vir çê dibûne zarokê xwe neşanine yani ez yekî têne nas kirin yekê baş e
من مستمال تاها باکور که من یعنی بیاد تبایی من دکارن کدوم باقی وانج باکورن هزمار وان پرکیم بویه یعنی نا ام بیشم اگر کد نسبت بیشم دنیا دهشت دیره یعنی ای باکور یعنی كما قال لك كما كما كردن باكور رو لألمانيا لأيالات عملية دجينيجي براستي برن زاروك كريك وارن دبستاني ما مستا از گلک سپاس کم ام یدی خاطن داوی برنامه خواه 55 دقیقه در باز بون گوتن اتا داوی چیه ما مستا جبو کرد آناتولی ناوین جبو زمان کرم کرد yani ecir spas kım yani gotun belki her kesire be aynı etiştin ha merevle Diyarbakır biji hale Konya'ya biji yani ev zaman emeye diyariye devavime kaleme bapireme dapiremeye hatta viyestunek jehebuname eğer ku em twazin hebuna xwe biparêzin û dom bikin divê em vî zimanê Kurdî derin ew ku ji sebebê dê bavê wan li mala wan Kurdî naxifîne loma nizanin îro gelek te fetene merivkare xwe jî hîn bive em dibînin ku Ewropî dema qerar didin derin di nava salekê salînvekê de fêrî hînî Kurdî dibin kurmancî dibin sazakî dibin Wanî dibin yani من اورش ویدیو یک دید کجونک بریتانی امروز هفته سالی چیه هینی کرمانجی بیه yani ben dola xabinlerin ev insan eğer hafte sali karibe him ve em si sali karinin bilin li zamanı da ben kudi derin u zamanı zarok yukarı verin ev neviye mere verin u hatta da ev zaman biji hayfe گلک سپاس از بناوه چارپل مدیا و برنامه خا جارک تن سپاسی خا دکم توغاتی تا کسکی وک جو کردستانه دیتنن خیال سر کردن آناتولی ناوین جمر اشکره کرن اما گاهداری دانمه مالات آوا سپاس دکم آتجابه سپاس کم یوار باش یوار باش تماشاوانن دلال ام دیسا هاتن برنامه خا خلاص بو اما تن داویا برنامه خا الولات ام قالك خبران دوبيزن كورونا بحزق مزن بلاف دبي لدور اناتوليا ولتركيا ولكردستان للدنيا كورونا بر بلاف دبي خبر باريزن سيستما جو كورونا باراستنه بكار بينن دما ماوين هاتن ولات ام ببن ميوانه و چايقاوه وخن از دخوازم داوی چشتکی دم بیجم هفته پیش ما سپریز کامه یا گلک خاشک هیا لبند ما بن امه و سپریزا وارن مالا و شیم بکن لبا ما بن یوار باش ببینن دخواشی دا